Temaşevanên hêja em bi klîbekê dest pê dikin. Klîbeke nû ku ji aliyê dengê jinên azad ê çiya koma amara ve hatiye çêkirin. Ji bo bîranîna şehîdekê, ji bo bîranîna şehîd Hêvî Gabar, Gulistan Aksoy. Şehîd Hêvî hevala minî kevn bû. Di ciwantiyê de me hevnas kirbû û piştî salên dirêj dîsal paytexta Almanya Berlînê em rastî hev hatin. Ew êdî gaziyek şer bû, birîndar ketibû. Ji ber vê yekê dikeliya pêşî de min ew nas nekir. Lê piştre me 2 salê xweş bi hevre derbas kir. û di sala 2020 de dema ji bo karê çand û hunerê ez ê ji Berlînê veqetiyama, xwest cara dawî min bike mêvan ji bo xatirxwestinê. Ez û çend hevalê din ê ku wê ji wan hez dikir bûn mêvanê wê. Şeva 26 Tîrmehê em bûn mêvanê wê. Me cara dawî bi hevrê xwarin xwar, heta derengê şevê me sohbetê xweş kir. û 26 şeva 26 Tîrmehê wê xatir ji me xwest. Bi rastî jî wê xatir ji me xwest. Çavê xwe ji vê jiyanê re girt û çû. Ji bo bîranîna wê min û hevalê koma amara bi hevrê helbestek nivîsand û hevalê komê müzîkek jê re çêkirin û me vêya kir weke klîbekê na em ê vê xebatê bore parve bikin. Bi vê münasebetê carek din ez bi hezkirin û bi hurmet wê bibîrtînim. Di şexsê şehîd Hêvî de hemû cangoriyên azadiya Hevalem destpêkê vê serkeftina ya dehna rawiya me bûka li hedî gelê Kurdistanê taybetî kiriye gelê Rojava pîroz bikin. Heval hêvî 2015 dema li Serêkaniyê, şerê Serêkaniyê de mixabin wê derê bi giranî birîndar dibe. Ser wî esasî ji bona tedavî derbasî welatê Ewropa dibe. Dema heval hêvî li welatê xerîb e, rastî jî xerîbiyê pir jiyan dike. Li wê derê rexmê ku hani hevalê nas dike heye jî her tim daxwaz û hesreta ew bû ku heta kêliya dawiya jiyana xwe her xwestiye di çiyayên azad de di çiyayên Kurdistanê de li gel hevalên xwe rûne çayekî vexwe li gel hevalên xwe tekoşîna xwe dîse berdewam bike. Lê mixabin li wê derê bi vê hesretê bi vê daxwazê heval jiyana xwe ji dest dide. Rastî jî şahadeta heval hêvî dema mirov dînî ser ziman jî dema difikire jî zehmetî jiyan dike. Ji ber yanî bêdemî heval jiyana xwe ji dest da. Hani belkî hêvî hebû ku heval rexmê giran jî birîndar bûbû dîse baş bibe û dîse vegere ser çiyayên welatê xwe. Fakat ev pêk nayê ne daxwaza heval ne daxwaza hevalên hêvî pêk nayê. Hêvîyam ji avazê la ji nav qewmê çiya bû bi dilê yarê aza şerlê ku ba ewlê wir bû. Ji bona bîranîna heval hêvî yani heval Firat Baran û koma amara me xwest em bi hev re stranekî en azîndan ew dehnê ku li ser milê me ye ji bona hevalên şehîd em behsa hevalên şehîd bikin em bîranînê wan her bidin jiyandin me xwest em stranekî çêkin. Ser wî esasî yani wekî kom jî me her vî anî ser ziman yani çi qasî em behsa heval hêvî jî bikin, çi qasî em behsa hevalên din ên ku bi canê xwe bedel danin vê şoreşê em bikin ew kêm bimîne. Fakat bîranîna van hevalana jî en azîndan ji aliyê xwe em me xwest vî salî yanî sala çaremî şadeta salvegera heval hêvî de me xwest em stranekî bi navê hêviyan çêkê.
لسر وی اساسی ام جاره کدن هوال هیوی ببیرتینن و ام وی سترانا کو مچه کریه ام دیاری هوال هیوی دکن و همو هوالن کو دوی ریه ده بدل دانن بجان خواه و هینجی دوی ریه ده تگوشنه ددن مشاندن ام دیاری وان هوالانا دکن و ام دیاری گل خواه دکن راستی جی هر کو ام وان هوالن شهید بلیو بکن بینن سر زمان ببیر بینن او قاسی او هوانا ده هر کلیا جیان آمده جیان بکن لسر وی اساسی وکی کوم آمارا جاره کدن ام بجنا خوال همبر هوالن شهید دتاوینن راستی جی خباتی که جدل و صمیمی هاته چیکرین به مناسبت شخصی جی از دخوازم سپاسیا کوما آمارا بیکم و خباتی وان ده سرکفتن دخوازم شخص شهید هیوی دیجی جاردن همو جانگورین آزادی کردستان به رزداری